Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana evî miletê ku hûn dibînin hemû ketine sirayê de halo bi sirayê tên diçine ziyaretiya Beqî'ê Cenetül Baqiyê. Ez halo bi sirayê tên heta ku diçin ziyaret dikin. Piştî li mêja Cenetül Baqî mezaleyî ji zilama re vekiriya. Yanî têmil wekî dî hinek nîvî diçine selamlama Pêxember aleyhîsselam û hinek jî têne vê derê. Xwedê Teala me bidê xatirê van zatên mezin a ku di vê mezalikê de a medfûn in. Cenetulbaqî nêzî 10,000 sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam tê de ne, ehlê mala Pêxember a tê de ne, pîrekê Pêxember li vê dê medfûn in. Sehabiyê ku mizgîniya cenetê ji we re hatî, wan sehabiyê ku hê li vê dinyayê mizgîniya cenetê ji we re hatî tê de medfûn in. Êdî ji ber wê yekê milet halo tê ziyaretiya we. Mesela van heywana jî xwe li vê dê digirin ji milet narebin. Yanî Xwedê nesîbê we bênê Medîne Munewer piştî li mêja hûn ê halo kevne sirayê de hûn ê çin ziyaretiya Cenetulbaqiyê jî bikin. Xuda Azze we Celle me bi van zatê ku di vê Cenetulbaqiyê de medfûn in me bi we re heşr bike. Amîn welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. Mesafa Cenetulbaqî û Camiya Pêxember jî nêzî hev du. Mesela Quba Kesk Camiya Pêxember e li wê derê ye û ev der jî Beqîa yanî mesafa wa zêde nîne.